Namzet Serok Giştiye AK Parti û Namzet Serokwezîrê Tirkiyeyê Binalî Yıldırım serdana xwe ya ewil li Amedê kir. Yıldırım hat gundê Herbecînê ku di 12 Gulanê de teqîn lê pêk hatibû û 16 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Yıldırım pêşî çû ciyê şînê û ji bo kesên ku jiyana xwe ji dest dane serxweşî xwest. Bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. رحمتان دشینن بو تفای براین ما جهوان به حجد با ین کو دخوازن آخا ولات ما دابش بکن ین کو دوین مروین ما جناو ببن بتندرین آوا امی برسوان بدن بتوی بچبا لدجیوان امی بکن Kardeşliğimizi, toprak bütünlüğümüzü Binalî Yıldırım pişê ji serdana goristana gundê Herbecînê kir. Gundiyên Herbecînê ji bo miriyên xwe xemgîniya xwe anîn ziman û daxwaza aştiyê kirin. Kış hali minin, xwarzî minin, yedê lawxaltiyê yedê apê minin, yê tornê xaltiya minin. Kış yabancı kestetin. Daxwaza me barış e. Em dixwazin kîvan olaya bisekinin. Yani milleta me pir ezilmişti ve çi zarar dibe milleta me dibe. Van insanê me gerçekten suçsuz bûn. Tiştiyatî serê me besîme kanûkan pişkîvîm ki. Mere şanze abatê gardê mere bêçim, mere kêra bêçim. Di serdana Binalî Yıldırım de li gundê Herbecînê tedbîrên ewlehiyê hatin girtin. Yıldırım bi helîkopterê hat gund û bu helîkopterê ji gund veqetiya. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.